Xwedê ferqa rezaza bi Xwedê damar e. Îbar di hema bes keskayî ye. Zeviyên xwe weke çolistana Tedmurê bi nav dikin. Îsal hişkesalî barê wan giran dike. Bi nêzbûna meha Gulanê re ango dema çinînê dilê cotkarên Bakur Rojhilatê Sûriyê sar û nerehet dibe. Zeviyên be jî ber bi hişkbûnê ve diçin û yên avî jî li hêviya mazot û saziyên peywendîdar in. Lewra li hêlekî berê xwe didin asmanan û dua dikin û li hêlekî jî gazinan ji saziyên çandinî û sotemeniyê dikin. A niha tu av didî sibê heta êvarî tu av direzazî wek tu henekê xwe bi xwe bike. Ê tu dema ziraetê tune û Xwedê çêke. Xwedê Xwedê çênekî û be Xwedê bê çawa anî serê me ana heva li vê erd bûyî sehra. Sehra a tu dimirê. Sala gi gi rehm hebe rezaz baş e. Bes welleh sala rehm tune bi rezaz bi Xwedê tim e fiayet. Bi Xwedê va ana çar a bi rezaza em lêxisî û erdê şûvê jî bi Xwedê ji tişt kir nabe. Bi Xwedê cîna çar tilî û cîna jê bi hostek e. Em dema ziraetê dixwazin. Em mazotê dixwazin. Em qirûda dixwazin. Ma wextê gim genim çand û min mesrûf xisê û gim li devê derî danî ez nizanim ez ê berê xwe bi ku vekim. Ez vê dixwazim. Îsal 7 milyon û 300 donim genim li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatine çandin. Nêzî 2 milyonan zeviyên bejî ne. Ango li ser ava baranê ye. Lewra ji bo xelaskirina bi milyonan donim pêdivî bi mazotê heye. Lê belê bi gotina cotkaran mazota serbest buha ye û saziya sotemeniyê jî kêm ji bo wan peyda dike. مازوت ما بي كتير ان شاء الله نقول انه. Em wek cotkar gelek zehmetiyan dikişînin. Baran nehatiye îsal. Em zeviyên xwe bi riya amûrên avdanê av didin. Lê nabe çareserî ji bo ku avdan rewşa zeviyan di salên têr baran de baş dike ne di demên hişksaliyê de. Em bang li rêveberiya xweser dikin ku alîkariya me bike. Mazot ji bo karanîna jeneratoran pêwîst e. Em feqîr in, em nikarin mazot azad bikirin. Nirxê wê biha ye. دمر مازوت اذا ما يشتري حر ما بي مازوت. Aliyê peywendîdar vê rewşê û ziyana li çandiniyê dişopînin û dibêjin ku dê çareyekî bi dilê cotkaran bibînin. Li gorî wan di demekê nêzik de mazot û semadê li xwediyên zeviyan belav bikin. Def'a mazotê me dayî cotkara em ê va em ê derbasî a sisiya bin sê def'a ku em didin cotkara. Tiştê ku ji me tê xwestin ana ji bo ê avî em mazotê bidin wan û semat hebe em ê bidin wan. Ev ji me tê xwestin û meha Nîsanê pir hesas e em bijê bê merhelet yani dagirtina li bêyê û ter deste nabile em jê dibêjin. Sala borî derdora milyonek ton genim li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji zeviyên cotkaran hatin. Rêveberiya Xweser her kîloyek bi 31 sentên Amerîkî ji cotkaran kirî. Hingî nerazîbûn ji hêla cotkaran ve çêbû. Lewra îsal hêviyên wan hene ku bihayekî li gor rewşa salê were diyarkirin. Bi taybet ku texmîn hene berhemên îsal nikaribin pêdiviya herêmê ku 700,000 tonî derbas dike dabîn neke.